لآمده تاوا طباخ عرده دسنجرینه ji derbaharê vir ve jî çirkên baranê bi rûyê erdê neketine. Hal ew hale ku ji bêaviyê qerş ketine zeviyên çandiniyê û erd derizîne. Li bendavan av vekişiyane û çêm û çavkanî jî ji germê miçiqîne. Bi gotina cotkaran îsal salek pir xerîb bû. Lewra ji ber hişkê saliyê li Bakurê Kurdistanê ji sedî heştên zeviyên bejî ji navçûne û zirarek pir mezin gihîştiye cotkaran. Li gundê şehekên da bi ser Amedê ve cotkar Hacî Zafer jî di nav zeviya xwe de axa ku ji bêaviyê bûye wek kevir di destên xwe de dipixurîne û dibêje. Me 85 donum erda jotî, me 100 milyar mesref lê kirî, me 15 milyar jê ew atîpera me qezenc kirî. Emega me, îşçîtiya me, perê me kir toxan, perê me kir gubrê, giş werçû. Îsala were jî, wer here eda nikarim irim bajom. Ji ber nebarîna baranê li Amed, Mêrdîn, Riha, Batman, Sîrt, Şirnex û bajarên Serhedê li gor 2019yan 3 milyon û 230 hezar ton genim kêm hatiye û ev jî hem ji bo aboriya herêmê hem jî ji bo aboriya giştî Tirkiyê diyardeya karêsatekî mezin e. Me tirsiya xelê gelek heye. Sala ku were demsal guhertî be ya zî baran ney ya zî baran be mesele ew nîne. Mesele niha cotyar wê bikar be bigije ser erdê xwe yan na. Li Amedê di 3 milyon û 500 hezar donum erd te par 2 milyon ton, îsal jî 500 hezar ton genim. Li Rihayê di 3 milyon donum erd te par milyonek û 200 hezar ton, îsal jî 500 hezar ton genim. Li Mêrdînê di milyonek û 700 hezar donum erd te par 840 hezar ton, îsal jî 340 hezar ton genim. Li Batmanê di 858 hezar donum erd te par 430 hezar ton, îsal jî 90 hezar ton genim hatiye berhemanîn. Wate tenê li van çar bajaran li gor par 3 milyon û 40 hezar ton genim kêm hatiye bidestxistin. Ana cotkarê tev îjralık bibin. Em tev îjralık dimin ka cotkar perenatî tiştê ji debrê tişkînat. Devletê heta niha tişkî nekirî. Daxwaza me ji hikûmetê serê donumê 205 sê baqnot bira pere bide cotkar me niha daha 11 tê bira cotkar karibe car di zêvî bajo û deynê banka bira 3 sala bê faiz erteleme bike. Li gor pisporên keşnasî û enerjiyê jî hişkêsalî û çolterbûn rast bandora xwelser giştî jiyanê dike. Zêdebûna nirxên xurekan û ji sedî heştê Tirkiye û Bakur kêmbûna rezervên avên bin erd du ji tesîrên neyînî yên serekene. Kuraklık aslında Di rastiyê de ji bo desthilatê her tiştekî wekê derfet bi kar tîne û niha jî heşkesalî wekê derfetekê derxistiye holê. Yani a niha li Rojhilat û başûrê Rojhilata Tirkiye cotkar di halekê gelek xirab de ne, ev rewşa xirab ji 5 heta 10 salan beriya niha ve diyar bû. Topavêtina cotkaran li gorî berjewendiyên hikûmetê ye. Bi vê rêyê desthilat hemû cotkaran ji nav bibe û yê cotkariyê bi giştî hildebin kontrola xwe. Li gor pisporan li Tirkiye û Bakur ev polîtikayên cotkariyê yên ku tên meşandin heke bi polîtikayên demdirêj û mayînde tên veguhestin metirsiya hişkêsaliyê yê ji bo salên pêş hêj zêdetir bibe. Abdulselam Akinci Rûdaw, Amed.